گل دنگ کردستانیه. جنابان نوچهان رادیو دنگ گلدن با شیرو ده مجدار 2025 دوشم لبروکسل ساعت 10 لآمده 12 گدارن هجام نوچهان پیشکش بکن دم آزادی آره بر آبوی پارێزەر مەحمەد ئەمین ئاقتار گوت گرتن حقوقی نینە سەرڕاستکردنên قانونی شەرتن. پارێزەرê hevşaredarê Bereyê Amedê Selçuk Mizrakli Mehmet Emin Aktar derbarê pêvajoya aştî û çareseriyê de ji anefê Raqifê û got gelê Kurd ji bo pêvajoya aştiyê gavên cetê avêtin lê devlet û desthilatariyê bersivek neda. Bi cîhanîna biryarên DMM'yê nabin bersiva pêkanîna gavên ji bo aştî û çareseriyê. Daxuyanî û peyamên rayedarên desthilatariyê didin xuya kirin ku ew dixwazin pêkanîna biryarên DMM'yê bikin peyama me jî gavavêt. Ev ne rast e û divê kes vê yekê neyê xapandin. Eger DMM'yê biryarek dabe li ser bêhuquqiya li Tirkiyê hatiye kirine, nabe ku bibe bersiva aştî û çareseriya demokratîk. Du tiştên ji hev cuda hene. Mehmet Emin Aktar balkişan ser girtiyên nexweş û got nêzîkatiya li hemberî girtiyên nexweş û berdana wan erka devlet û desthilatariyê ye. Lê desteyên îdare û çavdêriyê û saziya Atakê bi kîn û îdeolojiya nijadperestî tevdigerin. Ev kêxweşiyek di radaya suç da ye. Divê demildest sererastkirinên qanûnî çêbibe û wekevî bêavakirin. Devê devlet û desthilatarî bi serveriya hiqûqê tev bigere û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd gavên şêmber bavêje. Bîst û pêncê mişdarê roja tekoşîna li dijî tundiya li Jinê ye. Bi nêzîkbûna rojê re li Bakurê Welêt û Tirkiyê jinan lezdan xebatên xwe. Bi pêşengiya TJA'yê li gelek navandan hem plansaziya çalakiyan hat ragandin û hem jî meş û daxuyanî hatin dayîn. Tevgera jinên azad TJA'yê li Êlih, Mêrdîn û Rihayê starta çalakiyên di çarçoveya tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê dane destpêkirin. Li Êlihê bi pêşengiya TJA jin li kolan hunerê kombûn. Li ser navê TJA Zeynep Aslan daxuyanî xwend û got tundiya li dijî jinan polîtîke. Her sal li seranserê cîhanî herî kêm 80,000 jin bi tundiya mêr têne kuştin. Ev jî rê li ber birînên xedariyên psikolojîk û fizyolojîk vedike. Banga 27 Sebatê ya Rêver Abdullah Öcalan yekane rizgariya jinê ye. Divê jin bi ruhê seferberiyê tevlî pêvajoya aştî û çareseriyê bibin. Pişre hevşaredara Êlihê Gülistan Sönük ku li şûna wê xeyûm hatiye tayînkirin Aqifê û got divê jin destekek xurt bidin pêvajoya aştî û çareseriyê. Her uha hem sistema qayyum hem tecrid û hem aqilê devletê yê ku jer mehkûm bikin. Li navçeya Mêrdîn Dêrikê jî bi pêşengiya TJA'yê jinan bi meş û mîtîngekê starta çalakiyan. Li ser navê TJA'yê eylem amak daxuyanî xwend û got devleta mêr tundiya li dijî jinê teşwîq dike. Yekane çareserî pêkanîna civaka demokratîk e. Divê jin ji ber vê yekê bi ruhê seferberiyê tevlî pêvajoya çareseriyê bibin. Pişre hevşaredara Dêrikê Songül Özbahçecî û hevşaredara Mêrdînê Devrim Demîr Aqifîn û gotin divê jin li dijî polîtîkaya devleta mêr tekoşîna xwe mezin bikin. Herî dawî parlamentera Dem Partiyê Saliha Aydeniz Aqifî û got divê jin pêşengiya azadî û civaka demokratîk bikin. Li navçeya Riha Cirnê Reşî bi pêşengiya TJA'yê starta çalakî û xwepêşandanan hat dayîn. Jinên ku li gundê Fîkê kom bûn daxuyanîdan. Di daxuyaniyê de hate gotin divê jin pergala devlet mêr bi felsefeya jin jiyan azadî mehkûm bikin. Li bajarê Saint-Avold yê Fransayê di şexsê şervana YPG Arîn Serhat a ku li Kobanê şehîd bû birayê wê şehîd Rizgar Rêzan Rûken û endamê Konseya Leşkeriya HPG Cemşid Elî Esker de hemû şervanên azadiyê hatin bîranîn. Arîza heşt sene
آبی چیپیون تویش برای تیزان کم در سرچاواز سر راکنه ناسکرنامه عواصلش وسط تسبیتیر emigrasyon havaleki usta zibistaneki hatta bahar usta katadayı olmasındaki aslında gelin girdi bu. Yani hatun evi zaten sekneki Rusya zaf sağda bazılar bu için usta merhaba kaç sikiyor usta kaç yapar ki. تمشيت على عسكر نور سلطان محمود لناقشه بابي حلبي لنظم نظاتك ولا القريز جايبو بابي يكرد ضريك ويعرفو جبال حزم نكاري تكوشين عزادية بون هكاك لجواني أفضل عسكر تلهي دلوي تكوشين عزادية على هلكتو ناصرين خاطي هوا دون ما تشيلو هالشي باشتاري خواتم جوان شورجير بو وبعشقك نزل خواتنا شاندن بس بيجي ما خسر تبين هوا ما نقدر نقول جدا صالح حزاز مسؤول بنهان دمر براتو بفادتن بيارا تبدين دا دوی هر کس به تایبەتی ژن بچن سەر ساندوقان و دەنگێ خۆ بدن نامزەتên ژن. ژنên cîwanên Kerkûkê behsa girîngiya pêvajoyê û beşdarbûna hilbijartinan kirin. Naz û met daxaftina xwe de behsa banxalan kir. Ez weke cîwaneka Kurd bang li jin û hemû cîwanên Kurd dikim ku beşdarî hilbijartinan bibin. Ev hilbijartin wê gelek tiştan biguherîne. Divê cîwanên Kurd dengê xwe bidin namzetên xwe û hêza Kurdan li Bexdayê zêdetir bikin. Eger rêjeya nûnerên Kurd li Bexdayê zêde bibe wê kesek nikaribe yasayên li dijî Kurdan derbixîne. Jina cîwan lavanî suncî jî ev tişt gotin. Yekem care beşdarî hilbijartinê dibim û bang li cîwanan dikim ku bi dengê xwe rewşê biguherînin. Divê em di dengê xwe bi dengê xwe rewşa bajarê xwe biguherînin û bidin xuyakirin ku Kerkûk bajarekî Kurdan e û Kurdistanî ye. Koça keça bi navê Şehla Ebdurrahman jî wiha kifê. Ez bang li xelkê bajarê Kerkûkê ê berxwedêr dikim. Ji bo careke din nexweşî li Kerkûkê rû nedin divê her kes bi taybetî jinên cîwan biçin ser sandoxan û dengê xwe ji bo namzetên Kurd bikarbînin. Xwebûn bi manşêta jin bajaran jinû ve saz dikin derket. Hejmara 308 ya rojnameya xwebûn bi manşêta jin bajaran jinû ve saz dikin gihîşt ber destê xwendevanên xwe. Rojnameyê divê hejmara xwe de îlana bajarên jinan yên wekî Amed, Nisêbîn, Cizîr, Artmet û Geverê kirin manşêta xwe. Rojname li ser vê mijarê bi hevşaredara Wanê û hevseroka Gabê Neslihan Şedal re hevpeyvîn kiriye. Di heman hejmarê de nivîsên gelek nivîskar û rojnamevanên Kurd jî cêtegirin. İsraîlê careke din başûrê Lubnanê bombebaran kir. Artêşa İsraîlê bi balafireke bê mirov av biçek li ser rêya Bisariyê ya navçeya Seyda ya li başûrê Lubnanê erebeyek bombebaran kir. Hate ragandin ku di encamê de kesek hatiye kuştin. Çavkaniyan jî diyar kirin ku dronên İsraîlê li ser herêmên Tifahê digerin. Dohê varê jî balafireke bê mirov av biçeka İsraîlê li bajarokê Homîn Jorî erebeyek bombebaran kiribû. Di encamê de kesek hatibû kuştin. Gudarên êja me nûçe pêşkêşkirin tem baş.